Meclisa Reqayê ya Sivîl bi derfetên kêm kolan kolan kavil û gemar di nav taxan de radike. Bi alav û aliyetên kêm heta niha du tax paqij kirine û ya sisiyan jî dixebitin. Xelkê Reqayê jî bi wan re dibin alîkar, her kes li ber mala xwe paqij dike. Traksê me û qilabê me li Heyê Mişleb em dişixulne. Em ji derketin ji Mişleb de Heyê Rimêlê, Mişleb em hatine Heyê Rimêlê û niha em îro 5 roj Heyê Rimêlê em dişixulne û şixulê me çikekî gelek çetin e yanî. Elxam hene cem e, munezematê elxam e vekir pêş be. Em ser etiqê Meclis Reqa li Medenî dişixulne. Karkerên di rakirina kavilan de dixebitin bi xwe ji xelkê herêmê ne. Dixwazin di zûtirîn dem de bajar paqij bibe lê bi gilî û gazinc in. Ji ber piraniya bajêr wêran e û mayîn heta niha di nava bajêr de hene. Ji me re gotin heta niha ti saziyên ku bi rengekî cidî mayînan rake û bi me re bibe alîkar nîne. Lewma karekî cidî û alîkariyeke cidî ji saziyên navnetewî pêwîst e ta ku ev bajar rabe ser lingê xwe bisekine û jiyan ji nû ve vegere. نعاني من مشكلة الألغام والسواتر. Em ji ber mayînan û astengên rêkan û kêmbûna alavan nikarîn zor kar bikin. Wekî mînak eger tayrek biteqe em 20 rojan radiwestin. Astengên herî mezin mayînin û kolanên teng û alav û endamên me pir kêm in. Em daxwaza alîkariyê ji saziyên navnetewî dikin ku bi me re bin alîkar û bajêr ji mayînan paqij bikin. Hêjayek gotinê ye ku 70% ji bajarê Reqayê hatiye wêrankirin û tevî hewldana Meclisa Reqayê ya Sivîl bi hemû derfetên xwe ku bajêr paqij bike, lê hîn pir alîkarî pêwîst e. Tevî derfetên kêm û metirsiya mayînan Meclisa Reqayê a Sivîl dest bi paqijkirina bajarê Reqayê kiriye û di her taxekê de bi dehan maşîneyên paqijkirinê kar dikin. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, bajarê Reqayê.